Li ser vexwendina Rêxistina Pêl ya Civaka Sivîl foromeke taybet bi koçberan li bajarê Hesekê hate lidarxistin. Di foromê de kêşe û zehmetiyên koçbera hate guftogokirin di warê parastin û xwendin û tenduristiyê de û dîtina çareseriya ji van kêşeyan re. Rastî ev kombenda pêl a koçberan ya yekemîn e li bajarê Hesekê. Ev kombend derxistin me derxist ji bo em li ser pirsgirêkê ê koçbera bisekinin. Rastî gelek aloziyê wan heye. Li hundirê kampa, li dervî kampa pirsgirêkê wan pir in. Gelek koçber hene bêpar dibin ji ev karê rêxistinê navdewletî be, karê rêxistinê me ê civakî be. Rastî ev kombenda han wê li ser van kara gişa bisekine û em ê çarakê jêr bibînin ji bo karê koçberê me bi ser keve. Koçberên yên ku di vê forumê de hazir bûn, daxwaz civata navdewletî û rêxistinên mafên mirova kirin ku alîkariyên mirovahî pêşkêşî koçbera bikin bê ferq û cudayî. Û koçberan nexin wan hesabatên xwe yî siyasî de. Mixabin di rewşa me de wek dibe yanî nakokiyê siyasî û berjewendiyê madî di ser êşa me re hat girtin. Yanî koçber koçber e. Çi li Tirkî bi, çi li Başûrê Kurdistanê bi, çi li Rojava bi. Ê me wek koçber ti gunehê me tune yê. Divê di vê nakokiyê siyasî de yanî em ne alî ne. Yanî banga me ji hemû rêxistinê navnetewî yê mafê mirova û li ser serê wan yek Netewên Yekbûyî ku nêzîkî van komî van kampa û û çi kesê ê dervî kampa jî bibe wek ça bi pîvanekê. Yanî cudayî nekeve ya. Li herêmên Rêveberiya Xweser 15 kampên koçberan hene û zêdî 500,000 koçber li wan herêman dijîn û pirîna van koçberan bêpar dimînin ji wan alîkariyên navdewletî. Sedem jî ew hesabatên siyasî navbera dewletan de. Dara Berekat, Kurdsatî News, Hesekê.